Belê li ser rêgirîkirina milîsên PYD'ê ji lidarxistina Kongreyê Çaran ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Birêz Hesen Salih endamê Komîta Siyasî ya Partiya Gel a Kurdistanê Sûriyê ku niha di bawekî raste rast tevlî îro mala me be. Silav û rêz Birêz Hesen. Destpêkê de pêşveçûnên yên vê dawiyê ku wekû me behs kirî Milîsên PYD'ê cihê lidarxistina Kongreyê ENKS'ê dorpêç kir, her wiha cihê ofîsa PDKS'ê ya Rojavayî jî careke din dorpêç kir, nehişt ku endamên Kongreya ENKS'ê kongra xwe li dar bixin, lê tevî vê yekê jî endamên Kongreya ENKS'ê kongra xwe li dar xistin. Destpêkê de şirova te ji va pêşveçûnan re çi ye? Birêz Hesen. Birêz Hesen, ez ê careke din pirsa xwe dubare bikim. Şirova te ji pêşveçûnên vê dawiyê ku milîsên PYD'ê rêgiriyê li lidarxistina Kongreyê ENKS'ê kir, lê tevî vê yekê jî endamên Kongreya ENKS'ê kongra xwe li dar xistin. Destpêkê de şirova te çi ye? Birêz Hesen Salih, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Gel a Kurdistanê Sûriye. Dengê min dibihîzî? Birêz Hesen. Tektî. Belê. Kerem bike. Belê belê. Ez dibêjim cihê mixabinîk mezin e wextê rêveberiya PYD'ê sûdê nagirê ji tiştê li hewîrdora me çi dibê. Ew rejîmê sitemkar ê mustebid ê weke Îranê, weke rejîma Sûrî, weke rejîma Sedamê berî niha ev ê ku xwe dikine desthilatdar bi zorê dixwazin xwe ferd bikin ser xelkê. Tablo ku navê Kurda jî li ser wa tê gotin xwe dûrî Kurdayetiyê dixin lê mixabin ew her dijî mafê miletê Kurd in. Yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî kongreyê xwe yî sisiya 2017 cardê ketine hola kongir de û bi zorê xelk derxistin. Anha jî cardî nefsa wê sînaryo hate kerredin. Yanî ev xelkê hana dijîtiya miletê Kurd dikin. Xirabiyê dikin avayîkî avayiyê nakin. Tev ku Amerîka hinekî xwe kiribûne garantor û ev kir bi aştiyane derbas bê lê mixabin car dî xira kirin. Lê bera zaribin vîna miletê Kurd haya wê berdewam bike wê kar wê karê kongir bi dawî bibe komîte hate çêkirin ji wê li ser wesaeqa wana bisekirin û û bi rêk û pêk bimeşên tevî astengiyê ku çêbû. Baş. Birêz Hesen eger em behsa aliyê Amerîkî bikin, Amerîka heta şeva borî jî ji aliyê ENKS'ê re got ku ê kongira ENKS'ê bi silametî derbas bibe. Lê tevî vê yekê jî milîsên PYD'ê rêgiriyê li lidarxistina kongreyê ENKS'ê kir. Di vir de PYD'ê çi nameyek bo Amerîka şand? Ev bi rastî yanî PYD'ê bi xwe rêveberiya wê bi xwe jî ne destê xwe de ye. Hinek jê meselen berêz Meslûm ê beşê leşkerî ew wîna weke dibêjê erêkirin kiribû lê hineke dî ji hene ev ê ji PKK'ê destêwerdanê dikin di rewşa Kurdistana Sûrî de. Evna weke li hesabê wan nayê nexwestin ev kongreyê netewî bi ser kevê. Ji bo wilo weke namekê şandin ji Amerîka re jî ji miletê Kurd re got tiştê bikevê berjewendiyê miletê Kurd de em nahêlin herê serî. Fe ev rastî namek bû ji Amerîka re gerek Amerîka jî hişyar bê got yanî miletê Kurd hêvîna mezin ser Amerîkana û hevalbendê me ku me dijî terorê bûn ji bo demokratiyê deverê ji bo rejîmê sistemkar deverê de bêne rûxandin. Yani ev şirîkatî di metirsiyê de ye wextê ku Amerîka çavê xwe bigire ji va xirabiyê ku çêdibin. Em hêvîdar in ku Amerîka bi berpirsyarî vê meseleyê û tekez bike li ser tiştê rast. Birêz Hesen di nerîna te de dê helwêsta Amerîka çi be? Tu dibêje ku gerek Amerîka hişyar be û pêngavek bavêje. Lê di nerîna te de wê Amerîka bi çi rengî helwêsta xwe bistîne yan jî bi çi rengî danûstandinê bi vê kiryarê re bike? Ez bêjim Amerîkan a ji berjewendiyê wa ye ku Encûmena Niştîmanî Kurdî razî bikin çimkî îro weke dibêjê hevalbendê hevalbendê Rûsa û ê rejîma Sûrî û ê nîzamê Îranî ev tev de weke dibêjê xwe bi hev re kirine dijîtiya NATO dikin, dijîtiya Amerîka dikin û dijîtiya dewletê Ewropî dikin. Fa ev neş salihê Amerîka re gol vê deverê ev devera ku esas dostê wî li vê deverê ne Kurdistana Sûrî gerek. Yanî çavê wê lê bê nehêlê ku ev xirabî çêbin û PYD karê xirab berdewam bike. Yanî ew proja wê ku levhatina Kurda di vir de PYD rêveberiya xwe û Encûmena Niştîmanî Kurdî ser bingeha proja netewî Kurdî ew gerek Amerîka emîndar bê ji wê re û bibe serî weke ku soz da û berî salekê. Belê. Serokê ENKS'ê Suad Mela ragihand bû ku molet ango ruxseta li darxistina kongir ji Amerîka û ofîsa Mazlûm Ebdê fermandarê Qesedê hatibû wergirtin. Vî alî de Qesedê ji ber çê rêgirî li mîlîsên PYD'ê nekir? Nema got û di hundirûyê Kurdistana Sûrî de rêveberiya xweser ne xweser e yanî bi rastî gelek dest hundirûyê wê de hene û destêwerdana PKK'ê di nav de heye û nahêlê ku ew nerînê û dîtinê helwesta berêz Mezlûm jî herê serî yanî zêdeyî alîkê heye. Em bêjin yanî ne got ruxsat encûmenê ji wastandibû Amerîkana xwe kiribûne garantor ku me gotiye wana wana erê kirine yanî lê ewî kesê ku nexwestin ev tişt herê serî xirabî kirin û xwestin xira bikin û xirakirina wa çû serî. Belê. Birêz Hesen wekû te jî behs kirî ku di sala 2017 an de careke din mîlîsên PYD'ê rêgirî li darxistina Kongreyê ENKS'ê kir, niha jî careke din heman rêgirî li darxistina Kongreyê ENKS'ê kir. Dema ku ENKS'ê kongra xwe li dar dixe, çima tirsî li ser PYD'ê dirust be ta ku bi vî awayî rêgiriyê li darxistina Kongreyê ENKS'ê dike? Ew kar û barê ENKS'ê wextê bi ser dikeve yanî proja netewî kurdî kar jê re dibê ji ber wilo ew bi xwe dijî çi karê ku bikeve berjewendiyê pirsa netewî kurdî de ew dijî wê ne ji ber wilo ne li hesabê waye wextê ku fewda bê û encûmen ne ser hev bê û nikaribê karê xwe saziyê xwe bimişênê û xwe nû bike û xwe pêş bixê tev de dibine astengî li pêşiya encûmenê ya ku xwediya hilgirê roja netewî kurdî ye. Belê. Wek em zanin ku lîsteyek dirêj heye ji binpêkirin û kiryarên milîsên PYD'ê ji dema ku danûstandinên kurdî-kurdî dest pê kiriye û heta weke niha ji revandin, şewitandina nivîsgehên ENKS'ê îro jî careke din binpêkirineke nû tevlî wan tevlî lîsteya dirêj ya binpêkirinan bû. Ev binpêkirina îro dê çawa bandorê li dubare destpêkirina danûstandinên kurdî-kurdî bike? Berê ji xwe armanca wan ew e ku rê bigirin li ber nêzîkbûna Kurda û rê yek rê weke dibêje yekkirina mala Kurdî yanî fa ew proja wan a ku Kurda tune bikin û weke te gotî jî yanî birçîkirin û talankirin û neçarkirin û qutkirina xwendinê û weke dibêje her tiştê xirab bi gelê Kurdistana Sûrî kirin û piraniyayê koçber kirin lê wa hinik nabe xwestin ku ew weke dibêje bingeha proja netewî Kurdî ya ku halgirê Encûmena Niştîmanî Kurdî xwestin wê jî karê wê rawestîn ji bo bêhêvîtî bêhtir xurt be lê bere zanibin Vîna miletê Kurd carî naşkehê wê her pirsa Kurdî ya miletê Kurdê bi ser keve. Baş. Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê Birêz Hesen Salih îro mîlîsên PYD'ê çi name bo gelê Kurd şand? Yanî ew tekez dikin dibêjin ino êm em ê rê bigirin li ber karê netewî ê Kurdistana Sûrî Ji bo wilo yanî weke nameke ye ji Kurdê Sûriyê re dişênin û ji Amerîka re jî û ev bendiya navdewletî nû em em ê weke xwe bikin em ecindeyê dijminê Kurda dimeşênin ku Kurd ser nekevin û nehêlin ku ev proja wayî netewî û çareserkirina pirsa Kurdî herê serî. Ev nama we hişkire ye. Belê. Baş, nameya te bo PYD'ê piştî kiryara rêgirîkirinê li lidarxistina Kongreyê ENKS'ê çi ye Birêz Hesen Salih? Çawa? Nameya te bo PYD'ê piştî kiryara binpêkirinê yan jî rêgirîkirinê li lidarxistina Kongreyê ENKS'ê? Ez dibêjim ew çi kesê di nav PYD'ê de bere yanî li xwe vegerin bêjin ka çi sûde heye ji rêgirtin li ber berdewamkirina karê netewî ê Kurdî li Kurdistana Sûrî yanî ka çi sûde jê girtine. Yanî gerek ew jî li xwe vegerin ku miletê Kurd ji mafê wî ye, mafê çarenûs bigihê mafê xwe, bigihê armancê xwe. Yanî şerm wextê kirine astengî li pêşiya projeya netewî Kurdî û karê partiyê netewî Kurdî. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Hesen Salih endamê Komîta Siyasî ya Partiya Gela Kurdistanê Sûriye li ser beşdarbûna te şiroveyên ku te dane me.